Bismillahirrahmanirrahim. Geli insana em pır önemedin araba xo, taksi xo, kamyon xo, dolmuş xo, bibine araca meçime kamped için. Kava brobe bişeve kem ciki arın ciki em dora ve çinten tekeliye kontrol tkın, benzina kontrol tkın, aynka kontrol tkın, em fare kontrol tkın, em dibin acaba ve mebreda behle neyle. İca kavak em için reka dur mesela 500 kilometre, 1000 kilometre, 1500 kilometre ica em radibin dibin sanayi, em dibin servisi, em cüsara dibin gidi riyamil filan dere 1000 kilometre ez herim. Xwedaş terazibet her tarafı kontrol biki. Te ji mesrefê neravi ber pera nekeve ez ê pera te bidim te wisa. Çünkü et çim raya dur bira me birayda nehêle a binê îşê min heye. Me birayda bêle ez ê perîşan bibim. Em dinyakî li gora ewka xwe em mesref lê dikin. Wextê em dikevin rê îca em erebê li gorî durma rê em dajon. Hinkî ciya rê xweş e, asfalt e, otoban e, 5. vites, 6. vites, 120, 130, 140 em diçin. Hinkî ciya 3. vites, hinkî ciya 2. vites, hinkî ciya 1. vites hema hêdî heriye, berfe, viraje, rê tenge hêdî em diçin dibin gidî bira qeza nebe. Pir baş e. Tedbîr pir baş e. Kavak em tedbîr nesin em ê qeza bikin. Xweda dibe ya ve la tulqû bi eydîkum ila tehlûketî pir baş e. Em kavak em dibe bi destê xwe navêjin tehlûkê Xweda Teala dibêje îca em biya wa dikin pir tişkî baş e. Pekî tiştekî dijî heye gelî insana. Erebe ji bo rêya dinyayê. Pekî li mêj jî ji bo rêya axîretê ye. Pekî em avê ku em önemê didin ereba xwe em gelo ewqa önemê didin li mêja xwe yana. Bawer ke bi pirayî em önemê nadin li mêja xwe. Yani pirê me em bi acele em tedbîqên nêr li dûmeye. Bida mançê ser serê me dibe hadî. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ama neketo dikurda me Fatihê xwend, dikurda me etehiyatê xwend, me dikurda yani Rabbi alemê xis bîra xwe divê li mêje da. Bawer ke cana jê pirîk em acele dikin, em cana nerin ku çûne etehiyatê da em Fatihê dixwînin, em nerin ku em çûne Fatihê da etehiyatê dixwînin. û em huzûra Rabbi alemê de ne gavak em dibêjin Allahu Ekber, em çi daimat huzûra Rabbi alemê de ne. Îca ew çi daha bêtir em dikevin huzûra Rabbi alemê gavak em îbadet jê dikin. Xweda dibe çi? Dibe inne salate tenha anil fehşâi vel munkeri vel bagî yaizukum leallekum tezekkerûn. Dibe muhakkak li mêj hêdî insana ji guneha vedgerîne. Tabi gavak insan ji guneha vegere ve bibe ehlê cennetê ve li axiretê bi rêda nemîne. Îca kîja li mêj? Ew li mêja ku bi xweşkayî werekirinê, ku destmêja xwe xweşik girtibe, bi adab çûbe tuwaletê hatibe, destmêja xwe xweşik girtibe, li mêja xwe jî xweşik kiribe, en hindik Fatiha xwe dizgûn xwendibe, etehiyata xwe dizgûn xwendibe, li mêj de Rabbi alemê düşünce kiribe. Îca pirê me şo em acele li mêj dikin û em tesbîha nakin, em sünneta nakin. Îca ji bûna Rabbi alemê qene be em destmêja xwe xweşik bigirin, em adabê tuwaletê xweşik bînin cî. Em li mêja bi xweşkayî bikin, kes li dû metinê acele nake, ca rojê 5 cara li mêje. Hema herekî em 2 deqe jara bêlin, em 3 deqe bêlin, em 5 deqe bêlin, hê dike 25 deqe. 24 saat li kurî 25 deqe li kurî. Îca hadê em li vê dinyayê man li ku dere Tirkiye dibe birav ve heta li dewletê xerîb jî. Îro telefon heye, o sanayî heye li her derî. Meriv telefon dike elo, ku nasê meriv hebin, nasê meriv hewara merda tê, nasê meriv tune hebin jî meriv dinê re sanayî li ku dere telefona wîsakî meriv tîne dibe were me bibe çekîcî hene. Elhasıl tên meriv dibin. Pekî ku em li axiretê bimînin wê kî me bibe? Wê kî yardıma me bike ku em li axiretê bimînin birêda? Tu kes yardıma me nake. Çünkü li axiretê her kes dikeve etiriya rihê xwe. Kes kesî düşünce nake.
هني خدت بها يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه أدوير رجدا أدوير رجدا محشر دا دي أولاده قبول ناك كد دي حقا قدسالك وحقا السر سبيه خدمره راح يخف في داتك أو ردي داهي سبيه دقاتناك هر کس که بعد راح يخو إجا والله كل ما جا كو أمدكن ندزقن به والله قبول نابه kesinlikle lemecek kabul ne becil ahirete me breda beyle gelo ve ki ve rahvara mel ahirete ica jibuna rabbi alemi em çıka öneme dedin araba xo araba me taksid ve dolmuş ve kamyon beçid ve beraber jibuk melve dünya breda ne hele em je betir em öneme bidin lemecek xo kana bel lemec ve kabul kirne kul ahirete me breda ne hele vallahi بالشاب برول فيدني ام بريدا بمين الاميغازي انكا كم الهوارا مورن براتنا ببراج مرا بشين إلو حساب التقوى تقع حساب هر انسان عربا وشيكن اما والله كل من الاخرات من بريشانيه اجا از هيفيدانم كما جيرو بيدا لما جا خد قاتلي بكن تسبيح بكن سنتي بكن وانت بمن دخيرو خشيدا وان تمام امانتي خدابن